Gor lêkolînerên li Zaningeha Texas li Austin, amîrek navê xwe pênûsa Mass Spectre dikare di 10 çerkeyan de penceşêr aşkere bike di laşê mirov de. Hîn di qonaxa seretayiyê de pênûs dikare şaneyên saxlem yên penceşêr ji hev derxe bi hûrbîniya 96 ji sedî. Qelema MassSpec amîrekî aram e ku mirov dikare bi destê xwe bi kar bîne ji bo teqîkirina endamekî laş ji bo alîkariya tixtor di şîroveyên wî de. Odeya birînsaziyê de piştî ku kunêreke penceşêr ji laş tê derxistin, serê qelemê yê plastîk li cihê wê tê danîn û kepseke taybet dilopên avê berdide. Boriyek heye ku dilopên ava serê qelemê kontrol dike. Wî demî de ew dilopa avê vedigere mekîna mass spectrometer. Di riya boriyekî din de ew agahî tên şirovekirin. Piştî şîroveyên lezgîn, gotinên normal yan penceşêr derdikeve li ser ekrana komputerê yekser piştî çend çerkeyan. Dilopên avê wan perçeyan kom dikin ku nîşanên taybetên bêhtirî cûreyeke penceşêrê çê dikin. Amîr pencemorên van perçeyan dide ber sedan nimûneyên normal û yên penceşêrê. Em niha dikarîn wan agahiyan di navbeyna sih kilîlk û du hefteyan peyda kin. Lê bi arîkariya qelema MassSpec em dikarin wan di 10 çirkeyan de derxin. Ji ber vê ev qelem pêşketinek girîng e. Ev tîma kar dike ji bo dabînkirina vê teknolojiyê ku dikare bi milyonan jiyanan biparêze.